Temaşevanên hêja dema we xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mêvanê me îro helbestvanê Kurd Hoşeng Biroka ye. Mijara me jî her çendî bi helbestvanekî re be û berhemdar be jî ku heta niha pênc berhemên wî, pênc pirtûkên wî helbesta derketine wê mijara me mirina helbestê be. Hoşeng tu bi xêrê hatî. Spas. Xwedê me ji mirinê bistirîne. Erê, berî wê, berî ku em dest bi mijara xwe bikin, em ê hinekî bi kurtayî bijî hinekî jînenîgariya te em ê vekolin, em ê hinekî vegerin bi bi paş de û çend pirsê wilo di derbarê te de wekû kes destpêkê ez dixwazim bikim. Ewqas e salê dirêj em hevdu nas jî dikin lê hîn baş nizanim bê tu ji kîja navçeyê yan ji kîja deverê yî. Ka em piçkî vegerin paş cî hema wilo bi lez bijî. Ez Hoşeng Biroka Kurdekî ji Kurdistanê me. Wek her Kurdekî ku bûye em bêjin qurbanên sînora, ez jî ji di navbera çend sînora de hatime tar û mar kirinê lê heta vê gavê bi rastî min xwe wek Kurdekî devera xwe nedîtiye bi qasî ku ez wek mirovekî ji Kurdistanê me. Ev pirsa gelekî diplomatîk bû yanî tu helbestvan î ka em bêtir meselê destnîşan bikin û vegerin wê derê her çendî ku di helbestên de jî yani pirtûkê te yê helbesta di merov dikare hinek tişta bigînê lê girêdayî jînanîgariya te demek dirêj yanî ku tu li Elmanyayê dijî berî wê te çi dikir tu kengî derketî? Ez di dawiya 1994 an de ji welêt derketim ji Başûrê Rojavayê Kurdistanê. Paşê ez hatim li Elmanya bi cî bûm. Piştî deh 15 salên dûv û dirêj Min jiyana xwe ya taybet bi welatê xwe yê biçûk re, bi famîla xwe re yan jî bi zarok û hevala xwe re. Li wê derê tu li welêt zewicî bû ya? Nexêr, nexêr ez li Elmanya. Li Elmanya. Berî wê li wê derê te heta got li Rojava bû yan jî tu li Sûriyê bû te derbarê xwendinê de tu dikarî çi ji me re bêjî tu biçû? Derbarê xwendinê de ez. Pirtûkê te yî lêkolîna jî derketin yanî eger. Ez derçûyê Zankoya Şamê me. Min beşê sosyolojiyê û her wisa yê psîkolojiyê qedandiye. Min paşê piştî ku ez hatim Elmanya min dîploma xwe ya di heman beşî de an ku sosyologî û psîkologî min li Zankoya Bielefeld qedand. A niha jî ez mastera xwe an ku magîsta karê xwe di derbarê fîlozofiyê de çêdikim li Zankoya Oldenburg. Pirtûkê te yê helbesta heta niha pênc heb derketine yanî ya yekê dema ku wekû berhem çap bû ez bawer dikim tu hîn li welêt bû hat çapkirin. Belê li welêt bû. Ya yekemîn li welêt bû her çarên din li derveyî welêt bû. Belê li ser mesela têkiliya bi helbestê re jî hema ji qesê ez te nas dikim tu helbesta dinîvisînî yanî û li kêleka helbesta lêkolîn û piştî wê jî di yanî Hetanî berî ev bûyerên ku li Sûriyê dest pê bikine ji berî du sala de jî hinekî gotara siyasî û bi zimanê erebî te kişand ber bi xwe ve. Ez dixwazim pirsekê wilo yanî ji bo serpêhatiya te hinkî balkêş e. Hemû helbestê te bi kurdî hatin nivîsand. Te gotara siyasî hat nivîsand, te bi erebî nivîsand. Yanî ev mesele çi ye? Yanî tu bi kurdî hest dike û bi erebî difikire yan jî mesele çi ye? Kurdî rehê min e. Yê ku ez pê dijîm, pê radibim û rûdinîm. Ji ber wê yekê jî min nikarîbû helbestê bi çi zimanên binivîsim derveyî kurdî. Yanî kurdî ji bo min pirsek bûnewerî ye, pirseke wicûdî ye, ontolojî ye. Wexta ku ez bi kurdî dinivîsîm ez bi hebûna xwe dihisim bêtir wekû kurdekî. Ji ber wê yekê derbirîna min ya bi kurdî wekû helbest rasteqîneya min nîşan didê, şexsiyeta min di zimanê min de nîşan didê. Baş ev gotarên ku tu dinivîsîne ê siyasî ew dûrî rasteqîniya te ne, dûrî te ne wekû kurd? Ew ji bo ku ez tenê nemînim. Ew yanî mana min ya di helbestê de yanî kurt û kurmancî ew belkî di nav pirsê de mesela dûrketina min ji helbestê werê diyarkirinê rast e li ser asta weşanê. Neh deh sal dûrketin ji weşanan dina helbestê tê diyarkirinê ku ez ji helbestê dûr kirime. Bi ya min ne ez ji helbestê dûr ketime ne jî helbest ji min dûr ketiye. Ne min helbest berdaye ne jî helbestê ez berdame. Ne ez di helbestê de mirime ne jî helbest di min de miriye. Ya rast. Bê ku ez gotina te yanî wek dibêjin ez gotina te bi şekir bibirim lê pirtûka te ya dawî 2004 bû yan 2006 bû? 2004. 2004 cara dawî derket. Em di 2013 de ne yanî li vê derê dora neh sala heye. Dema gotibê ez û helbest me dev ji hev bernedayê lê wekû pirtûk wekû berhem li ber desta neh sal in got tiştek nehatiye çapkirinê. Rast e, yanî min got da cihêwaziyek mezin heye di navbera dabirana min ji helbestê yan jî qutbûna min ji helbestê yan jî nebeşdarbûna min di helbestê de wekû weşan, wekû pirtûk û wekû fîlozofiya jiyana min ya ku çawa ez xwe di helbestê de dibînim. Yanî ji bo min pir yanî wekû em bêjin di çarçeweya hebûna min di helbestê de ya rast min helbest ji xwe re ji bo xwe û di xwe de hişt da ku ez bi tenê min. Yanî wexta ku ez dibêjim min helbest hişt ne ku min helbest berdaya belku ew min tenê ji xwe re hiştiye da ku ez bi tenê nemînim. Ji ber wexta ku ez bala xwe bidim dîmena giştî ya helbestê. Mana di helbestê de ku helbest tê marjînalkirin, tê piştguhkirin û ne tenê Nayê xwendin belku tê redkirin jî ev tenêtî ye. Xwe asêkirina di helbestê de ku ew xwe asêkirin di heman demê de dabiranek ji te û derdora te ye. Qutbûneke ji te û civaka te ye. Qutbûnek ji te û vê serdemê ye ew bi xwe tenêtî ye. Xwe dorpêçkirina bi helbestê û di helbestê de ku kes dengê te û dengê helbestê nake. Ev tenêtî ye û ya herî ji vê giringtir jî sucdekirina di helbestê de û sucdekirina bi helbestê ku kes êdî nema ji xwedayê helbestê bawer dike ev tenêtî ye. Ji bo ku ez tenê nemînim û ji bo ku ez wekû helbestvanek bikaribim di vê serdema bi lez de bijîm û ji bo ku ez tenê ne bimirim ne jî tenê bijîm min helbest ji bo xwe tenê hişt. Ê baş e, mirov li vê derê dikare, xwendevanek dikare pirsek wiha bike te ev mesele çawa piştî çapkirina pênc pirtûka keşif kir? Yanî ev mesela ji destpêkê te nizanîbû gelo? Na, dem, dem tê guhertinê. Ez eger ku berî deh sala xwe binirxînim, niha tiştekî din e. Ez di jiyana xwe de gava ku ez panoramayekî jiyana xwe çêkim, gelek tiştên ku di serdema niha de bo min şaş in helbet hene. Ez nikarim bêjim heta dawiyê ez ê heta dawiyê helbestvan ji bo xwênerên xwe bimînim. Helbet min got helbest rihê min e, helbest bûneweriya min e, helbest jiyana min û fîlozofiya jiyana min e. Lê ev nayê wê wateyê ku ez xwe wek helbestvan li ser dor û berê xwe ferz bikim ku ew bi xwe wê helbestê qebûl nakin. Ez ne amade me ku bi ez bi xwedayê helbestê bawer im. Lê heqê min û mafê min tune ye ku ez bi zorê xelkê bi wî xwedayê bidim bawerkirinê û xelkê bi zorê jî ji bo wî xwedayê bidim sucdekirinê. Meriv dikare bêje ev sedem e ku ev neh sal in yanî tu berhem di warê helbestê de nehatine çapkirin. Ji bo min erê, ji bo min wek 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 ezmûne erê ji ber bêguman yanî eva ne ku ez bi xwe gihamayê tenê ji bo min tenya wek barayeke giştî jî nebeşdarbûna helbestê diyar a. Helbest êdî nema li ser tenê maye helbesta ji bo refikan. Helbest kes naweşînî. Helbest nayê xwendinê. Helbest tê redkirinê. Helbest kes yanî pişta xwe êdî nema li helbestê jî nema li helbestvan jî dixe. Ji ber wê yekê ez dibêjim helbest ketiye astengiyekê. Belkî pirsa wê ne pirsa mirinê bê bêhtir belkû pirsa kuştinê bê. Nietzsche Ku fîlozofekî ewa min kêfa min jê re tê, ji xwendina wî re tê. Demekê ji deman wexta kuştina xwedayekî got, got me Xwedê bi xwe kuştiye û em in yê ku me bi xwe veşartiye. Helbest jî encî wisa ye. Helbest me bi xwe kuştiye wekû em mirovên vê serdema bi lez û me bi xwe jî ew veşartiye û em bi xwe jî ew in ê ku em bi cenazeya wê re meşîne. Hinekî pirsa em ji bo helbestvanekî yan ji bo afirênerekî Hinekî bi te jî xerîb nayê yanî ji ber ku tim afirandin yan jî bi taybetî jî helbest wilo dengê ez nav du kevana dibêjim dengê wê eza hanê yî ne dengê em in. Li vê derê tu gelekî peyva yan jî vê mesela em bi kar tîne. Ez vê pirsê dikim dû re em ê derbasî mijara xwe bibin. Ez em bi kar tînim, ez em wek mirovekî ji vê serdemê me. Ez nikarim xwe ji vê serdema xwe qut bikim ku çawa dijîn, çawa radibin rûdinin. Ez yek ji vê serdemê me di nav wê emê de wekû ezekê. Lê wexta ku ez dibêjim min helbest tenê ji bo xwe hiştiye da ku ez tenê me ew wê çaxê ez im. Ew ezê ku ez bi helbestê re Ez nikarim di vê serdemê de bi vê emê re bijîm. Çimkî dem bi lez e, jiyan bi lez e, asman û erd bi lez e, Xwedê bi lez e, mirov bi lez in, her tişt êdî bi lez e. Mirovê di vê serdema bi lez de êdî nikare bi helbestê bijî û nikare di helbestê de jî bijî. Yan wê biryarê bide ku tenê di helbestê de bimîne û bi tena xwe jiyaneke xwe ya di wê eza xwe de bibe serî, yan jî wê biryarê bide ez jî yek ji mirovên vê serdema bilez im ku ez gerekî bi wan re bidim û bistînim. Em ê hinekî bên ser mijara xwe û em hinekî ji van xalan yeko yeko ji nav hevdu derxin. Ji xwe lêkolîneke dirêj jî tu tê dixebitî li ser xwendineke fîlosofî di pirsa mirina helbestê de. Yanî her çendî aliyê wê Fîlosofî te gelek yanî bi berfirehî te behs kirib lê li gor dem têra me bike ez ê pirsa çend xalê destnîşankirî bikim yek ji wana pirsa helbestê mirina xwendinê yanî gelo ew dibi sebeb yanî ku tunebûna xwendinê ya ji tunebûna xwendevana ya jî ku pirtûkên helbesta gelekî belav nabin yan nayên kirîn ya ev dikare bibe yanî yek ji nîşanên Mirina helbestê mirov dikare tiştekî wilo bi nav bike? Eger, eger em bêjin ku helbest ne ji bo helbestvanan e, eger em bêjin ku helbest ne helbestvan bi xwe ye, erê em dikarin wilo bêjin. Biryar ev e. Yan helbestvan wê bêjî ku ez helbesta xwe wekû carê me digot, Ez bi xwe yek ji wan bûm, yê ku min digot, ez helbestê ji bo xwe dinivîsîm. Kî dixwînê, kî naxwînê, kî fam dike, kî fam nake êdî ew pirsgirêka wî ye. Yan ew ji wê wê biryarê bide ku ez ê werim vê helbestê bixwînim ji bo xwe, ji bo çêjwergirtina xwe ya taybet bi xwe, yan jî wê berdê. Û niha tu çi dibêjî? Niha ez dibêjim mafê min heye ku ez di helbesta xwe de bimînim. Ji xwe re bihêlim, were weşandin neyê weşandin êdî ew pirsa min e çimkî ez ne amade me pirtûkê, pênc pirtûka biweşînim ku xwendevan nebin. Xwendevanê helbestê êdî tên ne dimirin belkî tên kuştinê yan jî xwe dikujin, xwe bi xwe dikujin. Min got ev serdem bi rastî diyar e êdî ne serdema helbestê ye. Ne ji ber ku helbest yanî ne hêja ye. Helbet wexta ku em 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 pirsa ziman de pirsa helbestê bi xwe di serî de pirsa ziman e. Zimanê bê helbesteke bilind bi xwe ne ziman e yan jî tune ye. Yanî zimanek bê helbesteke xweşik û bilind nabe, her wekî çawa helbestek jî bê ziman nabe. Her du bêguman bi hev girêdayî ne. Lê ev serdema îro ku serdema komûnîkasyonê ye, ku serdemeke bi lez e, ku serdema çanda yanî çavên bi lez e, Ji guh bêtir êdî em guh dereng maye. Helbest berê ji guh ji devan rast û xwe digiha guh. Ew guhê dereng ku yanî hêjayî yan jî xwe hêjayî em bêjin çanda helbestê ku xwedan sebreke giran e êdî niha nemaye, nema peyda dibe. Pir zehmet e, pir zehmet e ku îro wek helbestvanên online ku derketine yan jî helbestên online bi min Ez bi xwe nikarim bibim helbestanekî online çimkî çanda online bi xwe çandeke bilez e û çêjwergirtina helbestê bi xwe qet di wê tune ye. Helbest yan jî helbestxwendin û helbestnivîsandin û çêjwergirtina di navbera her duwan de bi min sebrekê dixwaze. Ê tu hinekî ne bi min re yî ku wilo mesele tu li aliyê din dinerî yan jî tu li dinyayê dinerî ku mesele gelekî bi lez û bez dimeşî û her tişt lê tim û daîm jî Xwendevanê ê wêjeyê, ê edebiyatê, ê helbestê jî yanî çiqas kêm bin lê dîsa jî tên dîtin. Ji bo wan kesên bijarte jî ê ku yanî hene ku heta niha dikarin pirtûkê bi dest xwe bigirin û bixwînin. Wê ew jî ne zemîneke ji bo ku yek di warê weşandin û çapkirina mesela berhema di pirtûka de eger hebin berdewam bikin. Yên yên xwedanên sebra giran û sebra dirêj şensê wan di vê serdema bilez de tune ye. Gerek ez bêjim. Şensê helbestê ku xwedan sebrek dirêj e di vê serdema bilez de mixabin ku tune ye. Ez ne ji bo xwe dibêjim wekû helbestvanek. Ne ji bo xwe dibêjim ku ez yanî fîlozofiya jiyana min bi xwe helbest û helbest e. Ez nikarim ne bi destê min e. Lê ne bi destê min e jî ku ez bi zorê xwendevanekî bigirim da ku bibe xwendevanê helbestê. Welatekî wekî Keneda ku yanî dîwanek dema ku derdikeve. Herî zêde, herî zêde hejmara herî bilind ku 200 hetanî 300 hejmar ji wê tên belavkirinê. Ev ji bo welatekî wek Kanadayê ji bo Kurdî tê çi bêjî? Dibe ku zêdetir be heger helbestek yanî di asteke bilind de be. Nexêr. Pirs ne pirsa bilindbûn û nizmbûna helbestê ye. Dema helbesta Cegerxwîn ne ji ber ku helbest helbesta wî bilind bû hewqasî hat xwendinê. Nexêr. Ji ber ku guhên çanda guh ya wê çaxê serdest, çanda bi kurdî a serdest a guhdarkirinê wê çaxê amade bû ku li Cegerxwîn guhdarî bike. Ka em bên ser vê pirsê û mesela paşdeçûna yanî rola guh û pêşdeçûna rola çav di mesela danûstendina bi helbestê re, bi wêjeyê re, bi her tiştî re. Yanî heta çi radeyê vê yekê bandora xwe li ser mesela mijara me mirina helbestê kir? Ji xwe pirs ev e, niha wexta ku tu îro dem yanî çand çanda çav e. Bêhtir ji her tiştî çanda çav e. Yanî her tişt êdî tu bi çavê xwe dixwînî, tu bi çavê xwe dibihîzî, tu bi çavê xwe heta xeberdan êdî bi çav e. Yanî heta axaftin di gelek ciya de mirov dihesê ku axaftin miriye. Tu çi yanî tu trênekê derbas dibê, tu li kêleka wî tu çar saeta dimeşê ne ew bi te re xeber dî ne tu pê re xeber dî. Her yekî bi çavê xwe. Ji telefona xwe yî dest û bi hendiya xwe bi. Belê, yê ji ber wê yekê çanda çav pir li pêş e û helbesta îro nikarê bigihê wê yan jî helbest bi giştî nikarê bibê yanî xwe bi çanda çav re êdî bigihîne wê astê ku çavekî mecbûr bike ku di saniyekê de 30 dîmen ber re derbas dibin. Baş e, kîjan helbest e û kîjan helbestvan heye ku karibê çavekî wisa rastî bike ku 30 dîmenî di yek saniyê de pê ewan derbas bike? Lê li vê derê mesela merov dikare behsa, nikare behsa şêweyek şêweyê helbestê bike jî ew jî helbesta dîmenan ya jî a wêneyê helbestiyane ê ku dikare bi wek weko helbest yanî dikare têkeve pêş weko helbest bê nivîsandin û bê xwendin. Yanî avakirina wêneyan bi vî awayê hanê helbest nikare xwe ji vê yanî quncika ku ketiyê hinekî rizgar bike bi bi awayekî ji awayan gelo? Eger çav ji wê çanda bi lez derkeve belê. Eger çav bi çav çavê vê serdemê êdî çavên bêsebr in. Her tişt bêsebr e. Ji Xwedê heta nî mirov êdî bêsebr e. Ew bêsebrî dihêle ku sebra helwestê were kuştinê. Ji ber yanî ez nikarim yanî ew çavê ku em behsa wê dikin çavê vê serdema bi lez, çavên bi lez in ku êdî nikarin xwe li gel wê çanda em bêjin giran, çanda hêdî hêdî, çanda bi sebr ku çanda helbestê ye yan jî aqilê helbestê ye nikarin werin guncandinê. Yanî tu bi zorê nikarî tiştekî li ser van çava ferz bikî. Helbesta yanî bi giştî ya ku ez dibêjim sebrê dixwaze, atmosferekî taybet dixwaze, çand êdî ew ew çanda mijûlbûnê ye bêhtir. Yanî kî kîjan çav heye yan jî kîjan aqil heye îro di vê serdemê de helbet wexta ez dibêjim ne ne absolût 100% ez wek yanî em bêjin wek procent wek em bêjin rêje ez dibêjim. Pir kêm çav hene ku dikarin wê sebrê bikişînin ku helbestekê heta bi dawiyayê bixwînin. Helbestên online ez fam nakim çawa helbesteke online dikare yanî li gel yanî wî xwedayê helbestê yê bi ser sebir werê guncandinê. Ê min bi min ez dibînim ev diyardeya ku derketiye li ser di vê çanda Facebookê û çanda înternetê wan de û pê re jî helbest û helbestvan jî dixwazin xwe wekû mirovên online yan jî wekû dahênerên online bidin pêş şensê wan tune ye çimkî şensê helbestê ew e wexta ku xwe bi lez bike û helbesta ku bi lez bû êdî nema helbesta. Ê baş e, tu di lêkolîna xwe de jî tiştekî nêzîkî vê yekê dibêjî, tu behsa pasîfbûna zimanê helbestê û bi lezbûna ev dema me yê komûnîkasyon jî yan jî a têkiliyê û danûstendinê û teknolojiyê wilo tu behsa vê dike. Gelo pirs ne pirsa xwe guncandinê yî jî yanî ku mesela dema tu li pêvajoya dîrokî ya helbestê dineri li her qonaxekî helbestên ku heta radeyekê li gora wê qonaxî derdiketin. Çima ev dema me wê nikaribe helbesta xwe yanî bide pêş? Çima wê helbesta ku karibe bi vê dema bi lez û bez re bê guncandin wê çênebit? Çima derî bi temamî li pêşiya helbestê digire û tu zimanê wek zimanekî pasîv bi nav dikî? Ez em cihêwazî bikin navbera du tiştan. Ez yanî bêhtir aqilê helbestê aqilekî pasîv e. Ji ber Çilo yanî dikare hinekî hinek vê meselê veke? Yanî niha bi giştî Mesela ji bîr neke jî mesela gelek helbest helbestê hen yan şêweyê ji helbestê heye ev şêweyê flaş bi ya jî helbestê kin bi ya şêweyê dîmena bi ê wêneyên helbestiyane bi yanî dikare ku helbestê ku di di saniyakê de yan jî di çend saniya de bên xwendin. Yanî ew jî nimûneyek e mesela. Çima wê nimûneyekî vê dema me yê helbestê jî tune be? Ew pirseka giring e, çima ez belkî nikarim bersiva çima bidim bes ez wek ku yanî agadariyên xwe ji helbestê. Yanî her serdemek em bixwazin nexwazin aqilekî wê yê serdest heye. Serdema îro ku em tê dijîn aqilê serdest ew aqilê komûnîkatîv e. Ew aqilê ku tenê dikare yanî şensê mirovê vê serdemê ew e ku mirovê dikare di danûstandinê de beşdar bê. Mirovê ku danûstandinê neke ku îzole bê ya jî dê di qurçikekê de xwe asê bike şensê wî mirovî tune ye. Ji ber wê yekê ev serdem ku serdemeke komûnîkatîv e ku serdema serdestiya aqilê komûnîkatîv e helbest helbet beramber bi wê Ya gavên komûnîkatîv ji helbestê dixwaze. Gotina xwe ji bîr neke lê ew bi xwe jî ne tenêbûn û îzolekirin li dema ku kesek li ber Facebookê rûnê, hevalên ku bi wan re di komûnîkasyonê de yî, di têkiliyê de yî 5000 in lê ji wan 5000 a kesek cem wî tune. Dawiya dawî ew û laşekî cemidî navê kompûter e. Ev jî ne rengek ji rengê tenêbûn û xwe îzolekirinê ye. Ji ber Ferqa ji xwe li vir mirov dikare yanî ew wî rihê helbestê jî li vir ew bike. Helbest wexta ku em dibêjin tenêtî ye lê di hundirê wê de yanî pirseka bûnewerî heye ku di wir de yanî di hebûna helbestê de xwedayek dikare rû bide, mirovek dikare rû bide. Li wir ew kesê ku tu dibêjî rast e ji xwe ew bi xwe xwe bi tenê nabîn çimkî cîhaneka dîgîtal heye. Ew xwe wek mirovekî hejmarane ku wekû hejmarekî ye Di çarçoweya cîhaneka ji xwe mezintir ku bi xwe cîhana Facebookê yan jî cîhana dîgîtal a, di wir de ew xwe tenê nabîne, ew xwe wekû numereyekê yan jî hejmarekê ji hejmarên pir derdora xwe dibîne. Li ser astekê ku xwe yek ji wê civaka mezin dibîne, li ser asta din ji civaka xwe ya rasteqîne derdikeve. Helbest, tenêtiya helbestê Berovajî wê yanî. Çima ev kirî ne zemîneke baş bi ji bo helbestê yanî çima tu dineri kesek bi di hezarê kesan re ye û di heman demê de bi tenê yî jî. Ya çima kirî ev ne bi zemînek ji bo afirandina helbesteke nû? Ah. Ê min bi min du tişt hene. Yanî em paşê vegerin behsa wî aqlê komûnîkatî çimkî giring e di warê helbestê de ku mirov li ser bisekine. Lê ez ê du sedeman bêjim. Sedemek jî Eqlê bazarê, aqilê em bêjin bazarê yê serdest ku aqilê reklamê ye, aqilekî bilez e, bikire û biceribîne. Bikire û biceribîne. Îro aqilê serdest li dinyayê di Facebookê de ev e yanî ew kesê ku li li ser fay wekû hejmarekê ji wê Civata mezin ya hejmarana yan jî wê komelgeha hejmarane ya dîgîtal rûdinê nizane ku çi li pey wê heye gelek caran. Tenê ew hebûna xwe di wir de wekû hejmarekê dibîne. Lê di pey wê de bazar heye ku aqilê bazarê heye. Ew aqilê bazarê ku aqilekî komunîkatîv dixwaze û bêhtir wê çanda reklamê xurt dike, wê çanda reklamê geş dike, bikire û biceribîne, helbest ne dikarê xwe bide firotin, Ne jî xwe dikarê bidî ceribandin. Çimkî helbest û bazar yan ji xwe pirtûk jî diyar e. Hemî pirtûk di hemî beşên edebiyatê dikarin werin firotinê. Tenê helbest îro nikarê were firotin. Yanî nikarê wek çandeke bazarê xwe bidê pêş. Ev aliyek e. Belê. Aliyê em bêjin ew aqilê bazarê ku aqilê bazarê û aqilê helbestê dûrî hev e nikarê xwe wek em bêjin tiştekî di wê bazara mezin de wek reklam xwe bidê pêş. Ev yek jî ye. Ya di dua ev yanî serdema lezê ya ku me behsa wê bi dirêjî kir ku helbest nikare wek afrîdeyekî bi lez di vê cîhana bi lez de bijî. Yanî heta çi radeyê ev gotine got li ser helbestê dibêjin ji bo çîrok û romanê yan ji bo beşê din jî yê wêjeyê derbas dibin? Derbas nabin. Ji xwe li vir yanî mirov yanî tiştekî helbest Yanî têza helbesta mirinê bi xwe ez ne bi wê têzê re me. Rast e min wilo bi nav kiriye ji ber ku tiştekî wisa heye wek kêşe, wek rûdaneke wisa yan jî wek diyarda. Heye balkêş e ne tenê bi kurdî, di erebî de heye, di hemî, di çanda hemî edebî. Ji xwe li Rojava hîn mezintir e pirsgirêk. Kêm cara tu çê pirtûkxaneyekê ku dibêjî ka helbest tune ye helbest. Helbest li ser refika êdî nemane di çanda Rojava de yan jî di edebiyata Rojava de. Kêm helbestvan êdî hene ku xwe bi helbestê mijûl dikin. Têza helbesta mirinê bi min têzek ne rast e. Mirina helbestê. Mirina helbestê. Mirina helbestê wexta ku me got helbest mir wê çaxê gerekî em behsa helbesta dawî û helbestvanê dawî bikin. Eger hat û ev têz rast derket ku me behsa helbesta dawî û helbestvanê dawî kir bi min wê çaxê em karin behsa dawiya zimanekî jî bikin. Çimkî ne mumkin e ku zimanek bê helbest hebê. Lê çi heye di vir de? Helbest wek maka edebiyatê ku ji Gilgamiş 2000 berî 2000 sal berî zayînê û paşê Îlyaza û Odîsa yanî ev ku bingeha wan bin yanî yanî rûdana helbestê ev rûdana dûr û dirêj ke em bêjin 4000 sal û zêdetir. Ev 4000 sal wekû dîroka helbestê mirov nikare hema bi bi têzekê bijî êdî mir belkî bi paş ve çû. Belkî ya rasttir wek maka edebiyatê êdî cihê xwe ji hemî Yanî zarokên xwe yan jî çêlîkên xwe yên edebiyatê vala kir û xwe di ciyekî de îzole kiriye. Yanî romana bê helbest yan jî bê helbestvanî yan jî bê sûretên xweşik yên helbestê ez bawer nakim hebê. Şano helbestê de heye hemî cureyên edebiyatê wexta ku tu lê dinerê kêm zêde hindek ji helbestê tê de heye. Kewate rihê helbestê di tevaya edebiyatê em bixwazin nexwazin êdî belav bûye. Lê helbestê taybetmendiya xwe û cîhana xwe ya helbestiyane wekû afirîdeyekî taybet êdî hin û hin û ji ciyên din re vala dike. Yanî hindek fîlozof hatin dixwestin wekî Çîler yanî wexta ke tu tê û Şêlîng jî heta radeyekê dixwest bi rêya fîlozofiyê êdî helbestê bide pêş û bi rêya fîlozofiyekî êdî afirîdeyekî helbestiyane ava bike ku mirovek di dawiyê de bibe mirovekî helbesthez. Têza wî ev bû di fîlozofiyê de û heta radeyekê jî baş bi ser ket. Lê serdem hat guhertinê, paşê hindek fîlozofên din hatin yanî Habermas niha têza wî tam li dijî vê têzê ye ya ku helbestê bi fîlozofiyê ve. Eger em vê gotina te yanî bînin bîra xwe û li aliyê din em li vê serdemê binerin ji alî cureyên yanî wêjeyî ve û Roman dema ku wekû cureyekî wêjeyî ku tê pêş hinek nakokî dernakeve. Yanî te behsa lez û bezê kir û ku dema lez û bezê û helbest nikare bi vê demê re bigunce. Lê di heman demê de roman hem ji helbestê bêtir demê dixwaze ji bo xwendinê hem jî yanî berfirehtir e hem jî bêtir yanî te behsa sebrê jî kir. Sebra yekî divê bêtir hebe heta lê tevûlo jî dîsa romanê ne ku ciyê xwe winda kiriye. Ciyekî sereke yanî di vê çarçoveyê de girtiye. Ev hinekî bi gotinê got te gotin re nakevin nakokî. Na. Çima? Helbest wexta ke ez dibêjim Xwedayê wê xwedayekî xwedan sebr a, yan jî sebra wê sebrek dirêj e, aqilê wê aqilekî bi sebr a, nayê wî wateyê ku helbesta kin û helbesta dirêj yan jî çend rûpel e, yan jî mebest ne pîvana wê ne bi çiqas rûpel re ye. Roman wexta ku tê xwendinê yan jî wexta ku tu romanekê dê dest 10 mirov e. 10 mirovên ji 10 em bêjin aqilên cuda. Her 10 mirov kêm zêde dikarin yanî li ciyekî werin ba hev ku wê romanê kêm zêde wekî hev di demekê de xelas bikin. Helbest ne wisa ye. Yanî helbest asê ye ne ji ber ku kine an dirêj e, ji ber ku sûretên wê, ji ber ku xeyala wê, ji ber ku aqilê wê aqilekî asê ye. Mirovê îro li hesanbûnê digerê. Yanî mirovê vê serdemê êdî mirovê dinyayekê ye ku dinya bûye êdî malek ku her tişt êdî hesan li ber dest e. Di maleke wisa de helbest nikarê hebê. Di helbestê de jî dikare mirovên yanî hem helbestên hesan hem jî hinekî kûranî tê hebe. Heger em te em Cegerxwîn di kurdî de bînin bîra xwe yan jî em Mihemed El Maxûr di erebî de bînin bîra xwe helbestên ku ji jiyana rojane tên girtin bi zimanekî pir besît, pir rehet tê fêmkirin û her wisa jî gelekî kûr in. Yanî ev gotin li ser helbestê jî rast derbas dibin ne ji bo romanê tenê. Lê tevûlo jî tu her taybetiyê dide helbestê û mesela paşdeçûna wê. Ev hinekî yanî bi gotinê te re hinekî nakokî dernakeve gelo? Ji bo min na, ji bo min. Ez serxwe bêjim di vê serdemê de ez nikarim hîç yek bi çi şêweyî mabê. Helbesteke Cegerxwîn ez nikarim bixwînim. Ji bo min nayê xwendinê. Yanî wexta ku min wextê xwe da wê helbestê tê wadeyê ku min yanî aqilê xwe di demekê de kir, di wextekî kir ku ew wext min derbas kir ji kêmanî ez bo xwe bêjim yanî. Zimanê helbestê zimanekî tîr e bi min. Ew eger hat û yanî zimanê helbestê ji wê tîrbûna xwe qut bû êdî nema helbest bû tiştên din. Zimanekî asê ye. Eger hat û ne zimanekî asê bê bi min taybetmendiya xwe yan jî wê sebra xwe ya fereh êdî wenda dike. Eger em ji çarçova van teoriyê ku girêdayî helbestê bi giştî û yanî ev gotinê em dibêjin dikarin bêjin di asta cîhanî cîhanî de jî heta radeyekê rast in û em Rewşa ku ev du sal mesele li Sûriyê û li Rojava li darê bînin bîra xwe. Bandora van bûyeran jî bi vî awayê hanê tune bû ku hinekî yanî zimanê siyasetê, zimanê yanî zimanekî din ji pêvî zimanê helbestê û helbest bêtir xwe bikişîne ber bi quncikek mirî ve ber bi quncikek ku wilo bêdengiyê be. Rola vê van bûyera jî, van guhertinên ku çêdibin ji ser vê meselê, li ser helbesta te bi yan ji ser helbesta kurdê bi yan ji ser helbesta sûrî bi giştî bi. Girêdanekê me ro di nav van her du aliya de nabîne. Berê dikarîbû. Yanî em eger em rûdanên li Sûriyeyê û dorûberê Sûriyeyê gava gamal dikin, yanî ew ya ku jêr tê gotin Xwedê giravî buhara erebî yanî. Hîç helbestvanek derneket. Bi çi zimanek? Yanî bi yek zimana jî hîç helbestvanek derneket ku yekî girêdayî şoreşê karîbû xwe pê rabigihîne yan jî xwe pê xwelî bike yan jî sebra xwe pê bîne. Dema eger em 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 qonaxa Filistîniyan bînin bîra xwe, diyar in yanî helbestvanên şoreşê hene. Helbestvanên qonaxa xwe wexta ku tu behsa wê bikê tu nikarî Mehmûd Derwîş, Semîh El Qasim wan tu nikarî yanî bê wan tu nikarî behsa helbesta wê yanî em bêjin berxwedana wan bikê. Di vê serdemê de bi min ew pirsa komûnîkasyonê ya ku helbest nikarê wan hestên ku di şoreşê de êdî berz dibin, Xwe bi wan hestan nikayî ragê û ji wê jî bêhtir şoreş ji hestan bêhtir êdî helwest e. Her yek êdî ew aliyên siyasî yê ku serdest in û gelek caran jî êdî eger ku tu bi çavê helbestê lê tu ji wê şoreşê sax tê nefret bikî. Ez bi çavê helbestvanekî li wê şoreşê binerim ez ê bêjim ew helwe ew ew şoreşa ew şoreşa ku di serencamê de 10,000 100,000 kes kuştî, wendayî ji her du aliyan werin windakirinê û di ser di encama dawî de bigihê qonaxekê ku hîn jî paşeroja Sûriyeyê û xelkê Sûriyeyê ne diyar e, ez dê wê şoreşê bikim gok û pê bilîzim. Ê baş e, yanî ev jî ne yanî faktoreke ji faktorên ku paşdeçûna rola helbestê yanî di li ber bûyerên ewqasî mezin kuştina însanan û ev fermanên ku radibin û ev xerakirin û talan û wêranbûna hanê yanî pirsa helbestê wek pirseke pir sivik, pir bêrol, pir bêmane tê dîtin. Yanî hinekî rola van bûyera jî di di mesela paşde çûna rola wêjeyê bi giştî wa helbestê bi taybetî jî tune gelo. Yanî mirov çima xwe di ser van tiştan re davêje? Pirs, yanî tiştin hene ne bi destê te ne. Yanî erdhejek çêbibe kî dikare rê li ber bigire? Şapeyek çêbibe kî dikare lê re? Tiştin hene tiştin yanî ji ji xwezayê bêhtir tiştên wekî xwezayî êdî hatine naskirinê. Yanî kêşe êdî ji di destê hindek em bêjin li her ciyekî hûtên dinyayê hene. Em behsa Sûrî êdî hûtên siyasetê hene ku her tiştî datiqulpîn ne tenê helbestê. Helbest li ber wan nikarî ne tenê be incex bikaribe ji ber wan baz bide. Yanî afirîdeyekî bi helbestê nikarî di çarçoveyeke bi ya min nikarî. Çimkî ji bo min xwîna mirovekî bi dinyayê ye. Xwîna mirovekî bi tenê ew mirov çî dibe reş bê, spî bê, ereb bê, kurd bê, çî dibe ber bibe, xwîna mirovekî wexta ku tu bi çavê helbestê lê binerê bi dinyayê ye. Baş e kîjan hûtên ku îro desthilatdariya çi li hêla rikberiyê çi jî li hêla rejîmê kîjan hût Dikarê di mantiqê xwe de qebûl bike ku mirovek bi dinyayê. Nikarê. Di mantiq de nayê qebûlkirin li cem li cem wî tenê ev heye, tenê yek tişt heye. Berî ku tu min bixwê taş firavîn ez ê te bixwim taştê. Yanî pirsa desthilatdariyê. Desthilatdariyê. Baş e bi vî awayê hanê dema ku yanî em di danûstendina xwe digiyan vê derê û em li ber xwe dinerin ji yanî eger em li ser rewşa Rojava û helbesta Kurdî binerin nifşekî nû derdikeve niha ku helbestê bi germayî dinivîsîne heta ji wan tê dixwazin ku helbesta Kurdî yanî bajon ber bi asoyên nû de helbestek ku dixwaze ra ji Çî nimûne kî jî yanî em destnîşan bikin kîjan helbest û kîjan helbestvan. Yanî li ser xortê me yî. Wekî nifşê nû nizanim heya min jê tune ye. Heya min ji wî nifşî tune ye bi rastî bêjim. Yanî heger li bakur be heger li rojava be di kurmancî de yanî hewce nake yanî em nav bi nav bêjin lê nifşek heye ku helbestê bi awayê bi germayî dinivîsîn û pirtûkê xwe yê helbesta li ser hesabê xwe bi jî belav dikin û dinivîsînin. Baş e mirov dikare vê diyardeya hanê bi çi çavî binirxîne yanî sedem çi ye? Yan jî merov ji wan re bêje hewce nake ku hûn serê xwe bêşînin, li malê xwe rûnên dev ji nivîsandina helbestê berdin. Na, ez nabêjim, ez dibêjim Xwedê sebrê bidê wan. Tiştekî baş e yanî. Her kes, her kes bi çavekî li tişta dinere. Nihêrtina ku pencereya ku ez lê li helbestê di vê demê de nerim nayê wê wateyê ku ez yanî bi min dêşihê gava ku ez bibim yek ji kêmanî ji kesên ku li li di cenazeyan helbestê de nemeşî jî tenê dinere ku cenazeyek heye. Ez di hundirê xwe de helbest dişewitim û didêşim ku min bi min nexweş e gava ku helbest nedimire tê kuştinê. Lê bi destê min jî nayê ku ez nehêlim were kuştinê. Belkî ew nifşê ku tu dibêjê tu behsa wî dikê, hîn jî hêviyek li ba wan heye ku heta ji wan tê helbestê ji kuştinê ne ji mirinê ji kuştinê rizgar bikin. Eger sebra wan hewqasî heye wekî sebra helbestê destxweşiyê didim wan. Lê em di kurdî de binerin ev ne pirseke nû ye yanî mesela xwendinê yan jî belavbûna pirtûkê helbestan yan jî yanî pirsa zêdeyî 300 salî yanî tu li siya vî tiştî yan jî tu li bandora vî tiştî di helbestê Ehmedê Xanî de yanî tu di Mem û Zînê de lê rast tê wextê behsa kesada bazarê dike û tunebûna xerîdar yan jî muşterî ji ji helbestê wî re û heta roja me ya îro. Ê çima wê çaxê nemir, çima wê çaxê helbestvanê wê serdemê derketin, çima kirî serdema me helbestvanê xwe û helbesta xwe neafirîn? Kesad, kesada ku em dikarin îro behsa wê bikin, êdî ne kesada bazarê bi tenê ye. Kesada rihên bi lez e, kesada çavên bi lez e, kesada xwedayên bi lez e, kesada mirovên bi lez e. Ev kesade ya ku nahêlê. Bazar ne tiştek e. Bazar eger ku xwendevan hebûna êdî derfet heye her yek di malpera xwe ya taybet de dikarê helbestên xwe belav bike. Lê tê xwendevanekî bi ruh rihekî bi zorê tê ji ku derê çê bikê da ku werê li ber helbestê bisekinê û bixwînê. Xwedayekî bi zorê tê çawa bi mirovekî bidê qebûlkirinê yan jî bidê bawerkirinê ku eve Xwedê ye û jê re sucde bike. Pirs yanî xwezî tenê pirsa bazarê bûa û xwezî tenê pirsa destekiyê di bazarê de bûa. Pirs ya herî giring bi min pirsa yanî kesada rih e. Û ev rihê îro em bixwazin nexwazin êdî rihekî bi lez e. Ê baş e, ev rihê bi lez dema ku helbest li ber mirinê bi, wêje di vî halî de bi. Li ber kuştinê. Li ber kuştinê yanî bi peyva te wê çawa xwe bide nîşandan, wê çawa behsa êşa xwe bike, wê çawa behsa kêfxweşiya xwe bike, wê çawa behsa yanî jiyana xwe bike, wê bi çi awayî yanî xwe bide der. Helbestvan yan helbest dibêjî? Helbest. Ev rih, ez behsa wî rihî dikim. Ev rihê kes, em bêjin kesarê, ji kesarê dibêjî. Belê, ev rihê mirovê vê demê, vê serdemê. Yanî dema ku mesela ev qas rê wego yanî bi vê nerîna reşbînî ez dibînim, yanî heger zûlo bi nav bikim nerîna te, wê bi çi awayî ev rih karibe ji niv re xwe bide der û tecrûbeyê ê dîrokê ji me re dane xuyanîkirin ku Ti carî yanî ew faktorên derve ê ku zor li ser vî rihê li rihê merivan dikirin di dirêjayiya dîrokê re nikarîbûn bibin asteng li pêşiya afirandinê çi helbest bi çi roman bi çi çîrok bi çi şano bi çi berhemên hunerî bin. Yanî çare çi ye ji vî rihê re gelo? Çara. Bi min yanî belkî ne bi destê ev ev biryar helbet yan jî ev ev em bêjin paşeroj helbet wê ne helbest yan jî helbestvan yan jî dahêner di çarçoweya edebiyatê de bi kiştî destnîşan bike. Bi min em bixwazin nexwazin rihê vê serdemê ruhekî cuda ye, ruhekî taybet e, ruhekî êdî ne ji van rihên berê ye. Mirovê îro wekî wekî ne ji mirovê vê van van em bêjin yanî em em destî eger em bi helbestê van 4000ê çûye êdî mirovekî din rû dide. Yanî di famîleyekê de di famîleyekê de wexta ku tu dibînê ev rih Ez bawer im her kes wexta ku di çarçeweya em bêjin famîleyeke biçûç ku di heman demê de ew mala mezin ku dinya me bi xwe ye, ev rih êdî rihekî ji hev qut bûye, wekî dabiranekê heye. Her kes êdî li asmana tê ba hevê, ne li erdê. Her kes êdî di di xewnê de ku tiştekî em bêjin ne ber bi çava yan jî ne diyar e tê ba hevê. Her kes li asmanê înternetê û li asmanê Facebookê êdî tê ba hevê. Ew rihê ku li asmana tê ba hevê bi ya min yan divê xwedayek bîne ku ji nû ve deynê erdê û yan jî. Yanî ew bi çavekî heger em yanî em wilo bêjin aliyê din î meselê ev zemîna gotegot hinekî ana ev mirovê gote behsa wî kir yanî got vî awayê hanê dijî mirovê ê nexweşiyê nefsî pêr yan jî nexweşiyê psîkolojîk pêr tînin bîra merov. Ê ev mirovê hanê ku tenê bi guman û xeyala û bi dîmena û bi bi hejmara bi dijî. Yanî ev mirov bi xwe çima nikare bibe afirêner? Yanî pirs di vir de ye yanî. Ji ber vê jî mesela ev aliyê dinî ê vê teoriya te behs kirî çima li cem te yanî wilo tim bi çavekî tu li meselê der û bi her du çava tu lê nanere. Ku heman mirovê ku weko berê Helbest yan jî nivîskarî yan jî afirandin yanî ji encama van zehmetî û êşên giran bû, çima wê di dema me de wê ev êşên giran û ev zehmetî û ev tenêtiya hanê wê bibe kujerê helbestê û kujerê afirandinê. Her ku dema me Facebook heye, Twitter heye, înternet heye yanî dema ev tiştekî ez bawer im min got yanî ev tiştekî ne bi destê mirov e yek ya di wê yanî ez yanî ji bo xatirê ku min hindekî mesela ez qet wekû xwe gavaka ez xwe di di welatê xwe de ku ez wek nişteciyê helbestê Wek hemwelatiyê helbestê ku carekê Platon ew ji komara xwe avêtibûn, ez wilo li xwe binerim. Ez ne, ez ne geş, ne xwe reş bînim. Ji xwe re wekû helbest, wekû çêjwergirtin, wekû hem wekû nivîskarekî helbestê hem jî wekû xwênerê helbestê ez bi xwe re ne xweş bînim, lê ne geş reş bînim. Lê ya ku ji bo min trajîdî ye ku ez nikarim wê geşbîniya xwe bidim Xwînerê xwe. Ev ev dabiran, ev Belkî hinek bêjin, hinek bêjin ev trajediyek şexsî ye, belkî girêdayî serpêhatiya te ya şexsî vê meselê ne trajediyek wilo giştî ye ji bo hemû helbestvanan, ji bo hemû afirêneran. Yê Keneda me bi me nimûne anî. Nimûneyekê tenê ji min re bêje ku helbestvanekî li dinyayê ji min re bide yekî di helbestê de. Ji min re bêje ku ji helbestê razî be. Ji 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 rewşa helbestê Di yanî girêdana ê bi ed çê li ser asta Yanî razî ne razî ew tiştekî din e lê mesele nimûneyê helbestvana hene ku di bi awayekî di di qada navnetewî de deng dan û helbestê wan her derê dinyayê tê xwendin û xelata Nobel mînak e ku helbestvan di van salê dawiyê de wek romannivîsan wek çîroknivîsan dibin. Niha tecrûbeyên şexsî Ku her her mirovek bi tiştekî bawer e, her mirovek em bêjin stratejiyek wî heye di stratejiya nivîsandinê yan jî ya xwendinê her mirovek em bixwazin nexwazin ez behsa wê yekê nakim niha yanî realîte ji warê ku em tê dijîn tiştek e û baweriya min tiştekî din e. Ez bawer dikim ku împeratoriya helbestê wê çêbibe. Realîte vê tiştê dibêje an na? Pirs yanî ew cihêwaziya mezin a di navbera realîtê û xewnê de ye. Jîwar û xewnê de ye. Pirs heme ev e bi kurtasî ez karim bêjim. Ev aqilê komûnîkatîv yê ku Habermas tiştekî gelek xweş e. Em nehatin serê min jî xwe ji bîr kir û te jî hinekî Dema me jî baş ber dawî. Baş e ez ê hema pir kurt lê bixim. Yanî Habermas tiştekî Jürgen ew Jürgen Habermas yê yanî fîlozofê ku yek ji navên herî mezin yê dibistana Frankfurtê tê naskirinê û şûnmayê wê ye jî. Dibêje serdem êdî serdema komûnîkatîv e. Aqilê ku dikarê xwe di vê serdemê de bi ser bixê ew e yê ku tenê dikarê komûnîkasyonê bike. Aya aqilê helbestê, ruhê helbestê, helbest wekû afirîdeyek bûnewerî dikarê wek afirîdeyekî komûnîkatîv ku bikarê danûstandinê bi dor û berê xwe re bikê an na? Bi ya min na. Kî çi çawa bila kelemkê têzeka din bînê bêjê dikarê ez ê bêjim ka belge. Pirs heme ev e ku helbest nikarê wek afirîdeyekî komûnîkatîv di vê dema komûnîkatîv de ku demek bi lez e bijî yan jî ber xwe bidê. Bi vî awayî bi ev pirtûkê te yê helbesta her pêncê ku derketin tê bi wan li cem wan bimînin em ê ti pirtûkê te yê helbesta yî nû nexwînin. Ji ber wê yekê jî min got ku min helbest tenê nehiştiye, tenê min helbest ji bo xwe, ji xwe re û di xwe de bi tenê hiştiye. Lê tu nema bide çapkirin. Ez wê biryarê nikarim. Biryar, ji bo min biryardayîn ev e, ev, ev têza min e. Ez nabêjim ku ez di vê demê de ez dibêjim pirsa weşanê ji bo min pirseka yanî ez karim bêjim pasîv e vê demê. Lê ez nabêjim ku ez ê neweşînim. Çimkî ew biryar û tim jî ez dibêjim biryara weşan yan jî neweşan, nivîsandin û nenivîsandinê Ne di destê mirovekî dahêner de ye bi qasî ku rewş çi dixwaze. Gelek spas ji bo hatina te ya bernameyê û ji bo axaftinê te yê germ. Spas. Spas bo we jî. Û spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bimîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.